Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de dibê, Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm. Yewme la yenfe'u malun wela benûn illa men etallahe biqelbin selîm. Rê qiyametê Xwedê Teala dibê, Yewme la yenfe'u wê rê ne mal ne zarî, Tiştek nehfêl te nake ilm werî huzûrî Xwedê Teala bi qelbekî bi dilekî selîm ji heqdî û xillî tiştek tê tune çêkirî bi emel salih ew dila pak kir bi nimî bi taet û bi îbadetê tiştî Xwedê jê hez dike ew dila pê pak kir. Got bi kê re vê ayetê bêjî niha vî wed'î niha de wê bê erê wella. Binêrin, di bin dîwaran de bûn, çûn, gî mirin, pere terikandin, dolar terikandin, zêr terikandin, çûn. Çi bi xwe re birin gelê misilmanan? Emelê xwe. Emel tenê li te nehfê dike. Rê qiyametê tiştek li te nehfê nake. Xwedê Teala di ayeteke dinê dibêje, Wê dinê, ey axretê, rê qiyametê, mucrim însanî gunekar dixwaze zarê xwe ji xwe re fîda ke, qurban ke. Bi ya Reb bes min ezêb xelas ke, ji ta zarê min, ji ta perê min, ji ta eşîrê min tiştek nehf nake. Te xelas nake illa emel salih. Illa rindiya te, illa taeta te, illa îbadeta te. Pêxember aleyhî selatu weselam dibît, Cibrîl hat bi min re got, Îş me şi'te fe inneke meyyit, Çiqas li dinê îş bibî, îş bibe kê soxi bimirî. Wehbib men şi'te fe inneke mufariquh, Ji çi hez dikî hez bike tê deşikî. We'mel me şi'te fe inneke meczîyun bih, Çi karî dikî bike, Ser wî karî wê hesab bi te re bibe gelê misilmanan. Em hesabê axretê bikin. Ya men bi dunyahu iştexel we xerrehu tulul emel el mewtu ye'tî bexteten wel qebru senduqul emel. Ya ê hanî dinya xwe re şixulayî, axreta xwe ji xwe bîr kir, hemî xwe dû xwe ji to peran top ke, ji to zêr top ke, ji to dolaran top ke, talê deşek gişkî kir gî terikan gelê misilmanan. Çi bi xwe re bir? Emel salih. Wax li wî însanî bê ewî ku ji dinyayê xwe re bişixulê axireta xwe jî ji xwe bîr bike. Wax li wî însanî bê ewî ku ji dinyayê xwe re bişixulê axireta xwe jî ji xwe bîr bike.